وزارت نافخویی ترکیه قیوم با سر 4 شارداریین دنیین پارتیا دموکراتیک گلان HDPê danîn. Danîna Qeyûman bo ser şaredariyên HDPê berdewam dike. Li ser fermana Wezareta Navxweyiya Tirkiye, Qeyûm bo şaredariyên HDP yên navçeya Yenî Şeher û Hezroyên Amedê, navçeya Hezexê ya Şirnexê û bajarokê Perî yê girêdayî navçeya Dêrsimê hat danîn. Hevserokên şaredariya Yenî Şeher, Belgîn Dîkan û Mihemed Devrîn ji kar hatin dûrxistin û qayîmaqamên navçeyê weke Qeyûm li şûna wan hat danîn. Hevserokên şaredariya Hezroyê, Ehmed Çevîk û Gulistan Ektî ji kar hatin dûrxistin û qayîmaqamê Hezroyê weke Qeyûm li şûna wan hat danîn. Li Hezexê jî gelek polîs serê sibaha çûn mala hevserokên anko hevseroka şaredariyê Sungul Erden û agehbernameyek ku ji kar hatiye dûrxistin dane wê lê Erdan îmze nekir. Heta niha sê ji şaredariyên bajarên mezin Qeyûm bo ser wan hatiye danîn û 16 şaredariyên HDP bi danîna Qeyûmên îro jî hejmara şaredariyên Qeyûmkirî bi giştî digihên 20 şaredariyan. Ji şaredariyan jî şaredariya bajarê mezin ya Wanê ye, her wiha li Wanê şaredariya navçeya Erdîşê, her wiha Mehmûdiyê û Êpîkyolo. Şaredariya bajarê mezin ya Amedê jî Qeyûm li şûna wan hatiye danîn, her li Amedê li navçeya Pasûrê û Peyasê û Bismilê û Karaz û Hezro û Yenî Şeher jî Qeyûm bo wan hatiye danîn. Şaredariya bajarê mezin ya Mêrdînê jî Qeyûm li ser hatiye danîn û li navçeya Nisêbînê û Quserê ya Mêrdînê jî Qeyûm li şûna şaredariyan hatiye danîn. Li şaredariya Culemêrgê her wihaya navçeya Geverê ku ew jî ser bi Culemêrgê ve ye Qeyûm hatine danîn. Li şaredariya navçeya Goksî ya Erzerûmê jî Qeyûm hatiye danîn. Li Cizîra Şirnexê û li Hezex û li ew jî ku li Şirnexê ye her wiha li Dêrsimê li navçeya Perî Qeyûm li şûna şaredaran hatiye danîn.